Bawerî û reftarkirin. Li ser me erk e wek kenîsên navxweyî bi civakekê razdarî û viyanê bêne avakirin. Li destpêka namê nivêserê bi rêspî Xudeten Yasîn zorbey xwendevan a dibêjin Yuhenna ye basî xwe diket. Êk ji egerên bi kar înana peyva rêspî Amaje dide te çavdêriyê di axiftinê wî de. Derbarey xwe negot hinartî, lê digot rêspî. Paşê got ê bi kêriyay hilbijartî û bi ramana peyva kêriya bi yûnanî xanim. Zorbey zanayên Pertûka Pîroz dibêjin raman jê kenîse ye. Civakeka mesîhiye bi şêwazê mê bi kar înaye raman jê kenîse ye. Axiftina xwe temam diket û dibêjît, Yuhenne du, êk êk, ji min rihspî bû xanima hilbijartî û zarokên wê. Yuhenna bû kenîseyên navxweyî dinivêsît, amaje dit ku kenîsa navxweyî bi xanima hilbijartî û zarokên wê di malbata Xwedê de ne. Temam diket û dibêjît û hîn ji razdariyê hejê dikem. Ne bi tenê ez, lê ew hemî jî yên razdariyê dizanin, ji ber wê razdariya di nav me de binecih dibî û heta hetayê digel me bît. Ev e ye zimanhalê Yûhennay heman gotin li nama xwe ya êkê digot. Kerem û dilovanî û aştî ji Xwedayê Bab û ji Îsayê Mesîh Kurê Babî bi rêka rastî û hejêkirinê dê li gel me bin. Ev e du daneyên giring in gelek me pêtivî hizrê tê de bikeyn. Bila em basî rastiyê bikeyn. Her du hizr nama xwe ya êkê li ser axiftiye û her wisa dibînîn li Încîla Yuhennay rastî û viyan, rastî û viyan û giyanê razdariyê ji hejê êkûdu biken. Demê basî razdariyê dikeyn dê bînîn yê girêdaye bi ku hizra me bi Îsayê Mesîh ve. Ev çende ye Yuhennayê hizrê pê diket, her ev hizre ye di her siyanemiyên wê de hizir me bawerî Mesîhî çi ye? Ew bi rastî Mesîya ye, Kurê Xwedê ye, Qurtelkerê cîhanê ye. Ew bab êk in. Ev ne binemayêt rastiyê yê bû Yuhennay pê ve girêday. Bila pitir biçîne dikîratiya evê hizrê. Eger em li destpêkê digel Xwedê bûn, dê li kîrê vê rastiyê bînîn derbarey Mesîhê. Li rêza êkê ji Încîla Yuhennayê dibêjît, Peyv, Mesîh, li destpêkê digel Xwedê bû, ew bi xwe Xwedê bû. Duwem, Peyv bû leş û hate di nav me de û ev hizre ye di nameyê wî de dibînîn, Îsayê Mesîh ew Xwedê yê di leş de diyar bûy. Sêyem, Demê serkiftiye li nik Babî giyanê rastiyê firê kir da ku bi hemî rastiyê me zana biket. Anku hemî baweriya me li ser rastiyê hatiye avakirin, ev e layekê zor giring e di baweriya me de. Çwarem, Giyanê rastiyê ew e digel Bab û Kurê êk in û îlhamê daye nivêsevanên peyva pîroz ku rastiyê binivêsin da ku bo harîkarekî karekê qenc amade bîn. Li nama Tîmotewsê ya di wê ayeta 16 dibêjit, Hemî navê sarê pîroz siruştê Xwedê ne, bo firkirinê û paşvebirinê û rastvekirinê û perwerdekirinê li ser rastiyê mifadar in. Da ku herdem berhev bîn bo her karekê baş. Pêncem, Ev rastiye ku giyanê pîroz her wisa di her bawerdarekî de akincî dibît, piştevaniya me biket. Bo çi? Hosa hîn bi hemî tijatiya Xwedê tijî dibin, Efesus sê 19. Nama Efesus nivêj dikir ku Mesîh bi baweriyê de digel me de akincî bît. Basî qurtalbûnê naket bi baweriyê lê ku Mesîh li dilê me de akincî bibît. Bi bawerî bi kesatiya giyanê pîroz da ku bigehîne tijatiya Xwedê. Danayî di wê viyan e. Bêguman, hizret nivêja Pawlosî bo xelkê Efesosiyan hebît, ê di firehî û bilindahî û kîryatiyê xwe hejêkirina Mesîhî bigehin. Bo cara di wê heman hizir nivêsînê di Yuhennayê de dibînîn, êkemîn şîret Mesîhî dayne şagirdê xwe il Yuhenna 13 ayeta 34 û 35. Demê gotê şîrete kanî ez dê deme hewe. Heş êk û du biken. Hej êkûdû biken her wekû min hej hewe kirî. Divêt hîn jî hej êkûdû biken, vê çendê hemî dê zanin ku hîn şagirdêt min in. Eger hîn hej êkûdû biken. Ji vê xalê beref Silal dê hizra viyanê di rastiyê di nama Yuhenna du êk 16 dibêjî, Hejêkirin jî eve ye. Em li dî fermanê wî biçîn, ferman jî eve ye ka çawa ji destpêkê bihîstiye wisa li ser rêka xwe hejêkirinê biçin. Li vêre dibînîn bawerî û reftar û rastî û hejêkirin di hizrê de babetekê bikene eger me hewl da viyanê têbigehîn. Bi rastî da çi zanîn sebaret viyana Xwedê sereray mirina wî pêş gunehê neve bi rêka kurê wî berê 2000 salan eger me tomar nivîsî neba da çawa em van pêzanîna gehne me. Her çende pertûk ya li ber destê me zor tiştên aloz di rewşenbîriya me de hen. Sereray rastiya Îsayê Mesîh li ber destê me ye delîve em bizanîn çawa dê me viyan hebî. Pisyarek bo hizr û cêbecêkirinê. Çawa dê hevsengê navbera rastiyê û viyanê parêzîn nav kenîsêt me de? Her du pêkve girêdane, her êk ji wan giringiya xwe heye. Ji ber vê çendê karên hinartiyan du 42 dibêjît. Di berdewam bin ser fêrkirina hinartiyan li ser çi? Rastiya giyanê rastiyê de radigehînit û her wisa xwe terxan kir û bû hejêkirina êk û du. Dana serekî her rastiyê bû, çinku ew viyan rasterê diket. Çinku ew şîretên rastiyê hatîne dan rênîşanderin bo viyana reftarê bikin. Her du pêkve girêdayîne tewawkerên êk in. Giringtirîn pêtivî li ser milên serkirdan ew e çavdêriya balansê bike navbera kenîseyan, ew jî peyva Xwedê paş guh nehavêjî. Bizanîn diviyan rêkevîn li ser wê nimûneya Mesîhî bo me bi cih hêlay. Bila evê prensîpê dubare bikeyn, me pêtivî bi kenîsên navxweyî hene. Em bibîne komelgehên destnîşankiriyên rastiyê û viyanê.